Lewra talaba ilm ferz e li ser her zilam û pîreka misliman. Her zilamê misliman û her pîreka misliman ferz e ku dînê xwe bielmin. Îdî yan divê ku bixwênin û xwe bielmênin. Kitabê dînî, Quranê, hedîsa, kitabê heyata pêxember, kitabê fiqhê, kitabê eqîdê ji xwe re bixwênin dînê xwe nas bikin. Yan jî divê ku bipirsin û dînê xwe nas bikin. Ya bi xwendinê yan bi pirsê. Ya bi guhdarîkirinê. Ha niha hûn guhdarî dikin bi vê guhdarîkirinê hûn dielimin. Bi tişna moyê bipirsê bi pirsê mo dielimê. Bi tişna mo bi xwendinê dielimê. Yanî bi çi her bi çi hawayî bê dibê ku em xwe biemêne dînê xwe. Êdî bi her hawayî hûn dikarin dînê xwe bipirsin û bila şeytan we nexapênê. Kesî nexa bila nebe wela eyb e. Em xeber nadin, em napirsin. Eybî nîne di dînê Îslamê de. Yanî eybî di çi de nîne? Eybî di tiştê heq de. Ji bo yê elmandina dîn de eybî nîne. Lê di tiştê heram û batil de divê ku em jê eyb bikin. Yanî axleb jî gelek cara evanê pîrek Şeytan ji wan re dibê ya dibê eyb e, dibê ma hûn ê çawa hûn ê bi vî malayî re hûn ê herin xeber bidin, hûn ê pirsa dînê xwe bikin, dibê eyb e, dibê mala re neştexin. Dibê eyb e tê vê vê eyb e tê vê pirsa tê çilo jêkê. Pana ew şeytan wate goyî dî ev pîrek xwe rût û tazî dike û derdikeve derva vê heramiyê dike Ji vî tiştê heram re şeytan nabe wela eyb e. Wê xwe xemilênê xwe xweşikê û çê govenda û reqsa, daweta û xweşpêr zilama ve xwe bihejhejênê û zilam hemû wê lê temaşe bikin, şeytan ji vê re nabe eyb e. Yanî her tiştî bike tiştê guneh şeytan jê re nabe wela eyb e. Lê wextê ku herê Dînê xwe bielmê, dînê xwe bipirsê, herê cem malayekî, cem alimekî, dînê xwe jê bielmê, jê bipirsê, şeytan jê dibê na wela eyb e, dibê şeytan jê dibê eyb e. Û pê tê erê wela dibê eyb e, dibê napirsim. Nexêr. Inna Allah la yestehî minel heqî. Xwedê Teala ji beyankirin û eşkerekirina heqiyê fêhêt nake. Dibê got tişta heq were gotin. Pîrekê pêxembera pîrekê eshabiya Dihatine ba Pêxember aleyhîselatu weselam, dihatine mala Pêxember û hemû pirsê ku eleqeyê bi wan vebûn, pirsê dînî ji Pêxember dikirin. Meseleyê ku eleqeyê pîreka vebûn ji Pêxember dikirin. Pêxember aleyhîselatu weselam jî bersiva wan da. Û digel ku Pêxemberê me edeb û heyaya wî ji wê keçika bin perda, Ew keçika ku nuxmandî yanî bê çilo ew keçik bi edeba bi heyaya pêxemberê me heyaya wî ji wê keçikê jî zehftir bû. Vega bi rastî ev keçik tê dibê keçika piştperda bi heyaya. Ew berê wilo bû. Niha keçê me pîrekê me yê vî zemanî ew fêhîtî û heya ne bi keçika re maye û ne bi kurika re, ne bi zilama re ne pîreka re eybî nîne. Ya berê beriya niha bi 20 sala bi sih salî bûkê berê eyb dikirin got bi dergistiyê xwe re bi zilamê xwe re hê bûka nû bû dibirine mala zavê eyb dikir got li di rex zavê de rûnê fotrafekî bi hev re bikişênin. Heta wilo zemanekî dirêj hind û hind heta dielmîne hev ji fihê dikirin. Lê vî zemanî Bûkê vî zemanî kurik û keçik heta niha hevdû nedîtina. Ha îro hevdû nas kirin, îro hatin şîraniyê me nîşaniya wa şîraniya wa me kir, ha îro ev saeteke hevdû dîtina ha. Ev saeteke hevdû dîtina ya wilo li ba hevdû rehet in, li ba hevdû serbest in, ji pêr wî qa miletî va, ji pêr bavê xwe ve û diya xwe ve û birayê xwe ve, wa qa mirova ji pêr wî qa miletî va. Û êdî bi hev re dikenin, bi hev re heneka dikin û fotografa bi hev re dikişênin û xwe bi hevdû ve dizeliqênin û çine ba fotoğrafçî xwe lev nizam dipêçin, xwe lev çawa dikin, xwe xwe lev çilo dikin, wê jî ev eyb nakin û qit qit diq diqê waye û ken kenê waye bi hevdû re. Yaw keça min heta niha bi kurik te nedîtibû. Ev kurikê guha îro ev saeteke nû hatiye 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 darî dîtina te wayê û ev saeteke we hevdû dîtiya. Yaw tu dibê qey hûn jin û mêrê hevî ev 40 salê we ne. Wilo bi heya nîna fêhêtî nîna. Wê dî wa fotografa diçin ba fotoğrafçî. Fotoğrafa dikişênin û xwe bi hevdû ve dikin û xwe peve dizeliqînin, xwe lev serê xwe dênin nav çilo dikin çawa dikin û êdî wa fotoğrafa ji pê dinya alemê ve davêjine Facebookê min de heya wan nîna. Pêxember aleyhisselam selam gotiye ew rûyê ku ji heya û fihêtiyê sohr nebe, rûyê ku fihêt neke ji sohrîtiyê sohr nebe, gotiye xêr û bereket di wî rûyî de nîna. Dêna xwe bidinê de gelî temaşevan e li va bav û kalê me ê sih sal berê, 20 sal berê ew fotoğraf ku hebin li mala we kalê mêzênin ku wilo bûk û zava di rex hev de fotoğraf kişandina lê mêzênin bûk çiqa fêhêtokî ya. Serê wê di ber wê de nakenê wilo bi fêhêtî fêhêtî wilo bi kotek wê anîne heta fotoğrafek pê dane kişandin. Fotoğrafê berê mêzênin yê 20 sal berê, sih sal berê. Pîrek û zilam ne bûk û zava jî bin. Pîrek û zilam direk xev doxte ku fotoğraf kişandina. Wilo pîrek bi heya na, bi fêhêtî û kîna. Lê pîrekê niha ya hê ev saeteka bûk û zavê. Hê nebûna jin û mêrê hev jî ha. Hê jin û îro şîraniya wa ye. Hatine hevdu darî hevdu ku hevdu bibînin. Ya wilo li ba hevdu rehet in. Bi hevdu re direqisin, bi hevdu re dileyîzin, bi hevdu re dikenin, di rexev de siwar dibin. Hê fêhêtî gurmikê wa rûyê wa ji fêhêtiya sox nabe, eyb nakin. Xêr û bereket di wa de nîne. Ne zava fêhêt dike ji pêr wî qa miletî va û ne bûk fêhêt dike ji pêr wî qa miletî va û direqisin. Ji pêr wa ve direqisin. Bûk û zava ji pêr wî qa miletî ve direqisin. Ya çiqa û ji xwe tiştekî guneh e jî. Ya ey zava. Tu dê va jina min e newlo. Ya hê jina te ya. Hê te xwe şikir jina xwe nedîtiya. Tu jina xwe ji pêr wî qa miletî ve tu direqisênî. Jina te roja ewil ya hê te dest nedaye jina xwe. Hê we dest nedaye hev. Jina te ji pêr wî qa miletî ve direqisê. Ji pêr dinya alemê ve direqisê. Ya tu jina xwe çilo dê reqisandin. Û êdî ji xwe êdî serê wê û singê wê li derva, qirka wê stûyê wê li derva, rût û tazî û wî qa miletî wî dî tên fotrafê jina te dikişênin û dine Facebookê û didine dinya alemê. Ya tu çawa musade dikê ku jina te hê te jina xwe xweşik nedîtiya? Dinya alem beriya te jina te dibînê. Namûsa te û xeyreta te çilo qebûl dike? Ev tiştekî heram e, guneh e. Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji vê re dibê deyûzî. Dibê ev deyûztî ye, bênamûstî ye. Êdî dibê ku em misliman heya me ji vê dirê bila hebê.